Gelî guhdara dema we xweş bê. Ez wera dîsa kalê be ku. Hemî temaşevanên hêja hûn hemî sax bin li dinyê. Ez jî wera dayika gir. Çêroka me hîro çêrokek pir xweş e, pir aqil tê de hene bi navê Dostbîna Dost. Ji berê de digotin heger heywanekî gi ti vê ra dostbînê dînê ti carê bi xayîne ti para bi te nagirê. Herê lew bekû herê ji berê de dibê. Bila hevalê kêleka te dostîna dostê te re. Bila duşeka bin te erd bê. Ezmanê ser te bi hevciya qul bê. Balgê ber serê te bila kevir bê. Erê lê gulê erê. Ji berê de dibê heger Kurmî dêr ne ji dêr bê dar naqil bê û heger fesad û neyar tine bin se gur û miyê bi hevdera biçêrin. Lê em hiro ketine dem û wextekê xerab. Ax gulê ax. Erê erê la beko erê. Em vê aqilna hemiya zanin lê em pê nakin bi dinyê. De ka vêje ka vêj ka vêje çêrçêrokên xwe. Belkî torinê me zaroknê me bibîsên li dinyê. Kijan riwa be vegerin wan ê bav û kalê xwe li biderê. Lê gulê çêroka me hêro çêrokek ji tor û folklorê kurdî ye, ji bav û kala da ji me re mayiye. Hewe bi navê Dostbîna Dost e. Lê gulê berê ji berê û paşê da digotin. Heger Tu heywanekî, tu xizmetekê, tu parîk nan pê dê, navê Xwedê ti cara hewa ji para bi te nagirê. Ne wek vê zemanî dostekî te çi qasa te dostbîn vê ra kiribê se, tu balê xwe dê tarî li lingê te digerê. Erê, erê. Dibêjin ji berê û paşê de dibêjin divê malikî paşala xwe de xwedî bike hesabê wî meke. Lê hesabê wê dostê êkê lingê te bigerê pir bike. Lê gulê çêroka me hiro dibê çêr çêrok memkê gêrok. Gelî guhdara xêrî cendirmeh û tehsîldara. Divê çi hebû çi tune be. Tu jî hebê lo biku li dinyê tu her xweş bê tu çêrokê xwe ji me re bibêjî. Lê gulê divê li bajarekî hebû xortekî pêrîşanî fiqare bû navê xwe Silû bû. Tim li kar wî şê xelkê bû, li pîşê pezê xelkê bû, li pîşê naxirê xelkê bû. Vê silwa rojekê ji rojan diftilê tê gund, ala xwe dê li orta gund, xort quçikê gê li hevdê kom bîne, li serî hevdê kom bîne û dikin qêrqêr û dikin wîlwîl. Heva gava digînê bala xwe didê se dikin çêlmerekî çûçik, Î di orta wan de ye, î bi kevira ra dikê lê dixînê, î çû çû dest xwe kirine lê dixînê. Wê çaxê silû wana diqewtînê, çanmîş wê çêlmerî dikê, dikê paşala xwe û tê mal. Gava digînê mal, lê wê çêlmerî hiltînê helbik, wê helbiknê çûçik ê kevin heye, wê helbikê dîdinê wê marî dikê ê çi. Û axinê dike cem me. Lê vê silûa tiştekî xwe din heye pir qîmetê zanê, kûçikekî xwe heye û pisîk xwe heye, nazdiyê ber dilê wî ne. Yanê gi derê, gi dişuxilê, gi rûwa xwe, gi di nana tînê, nanekê didê dayikê û parçakî bi xwe dixê û parçakê jî didê pisiyê û kûçikê. Pir qîmeta pisiyê û kûçikê li dinyê zanê. Di silû merd helbikê de ji bîr dikê, wext û zeman derbas dibê, rojekê. Piştî gerekê xwe dibê parî qena bi çi ye dibê ez em helbikê vekim. Da derê helbikê vedikê kuşiniya mer vê dikevê ca dikê se dikê mer êtî de bûye ejdiya. Mezin bûye. Wê çaxê mer wek silû tim bi heywan re ye, tim li çolê dera yanî wek bi hereketê mera bi zimanê mera fehm dikê. Wê çaxê mer vê re dibê dibê metirse silû li dinê. Dibê te ez xelas kirim ji kuştinê. Lê ez kurê serekê mera me li dinyê. Tê niha bi min re bi rê kevê û em ê herin li cem bavê min. Ti dinyê çi bixwazê se bavê min ê bi te dê. Lê ez tiştekî bi te re bêjim, tê bi min re herê, em ê herin cem bavê min, tê bê ez tiştekî naxwazim. Ez gistîrka mineta dixwazim. Zetirî wê jî ez tiştekî naxwazim li dinyê. Îde wê çaxê Silo dikeve pê mer û derê. Derê digînê ber devê berqefikê zinar negê dihevidane wek şiketê. Çan mer vê ra dibê çamiş divê mikil pê min were. Çamiş divê mer dikê û vê ra dikevê yawaş yawaş dikevê Silo dibê ez ditirsim bi derê hankiyê. Dibê çavê xwe damrîne û li pê min were metirse li diniyê ez î te re me li bi derê. Wê çaxê derin dikevin derekê paşa şikeftikê balê xwe dinê saykê qesr û qonaxeke qesra serekê mexrayê li diniyê. Wê çaxê Silo balê xwe didê fişirtiya mera. Hew sêrî li derê radikê, hew sêrî li derê radikê. Wê çaxê kurê serekê me ra divê biskinin heva min ra hatiye li din. Erê, erê, navê Xwedê niha siroj tirsa ra. Okê qetî. Mero navê ejdiyana de, navê merna de niha mero ji tirsa ra diqetê. Lê gulê, desil û bala xwe dayê carkê giştî û derê. Serekê me ra gava dibînê kurê xwe yê xweş li dinyê wê çaxê vê ra dibê bavo vî ez xelas kirim ji dest qiçikê êkê e bikuşta ma bi kevir û kuçikê çûlê wê çaxê serekê me ra bi silû ra dibê dê bixwaze tu çi bixwazê lê dinyê te kurê min xelas kir ji mirinê. Lê were Silo dibê ez tiştekî naxwazim, ez dixwazim tu bi min dê gistîrka mineta li dinyê. Zetirî wê ez tiştekî naxwazim li dinyê. Wê çaxê serekê me ra dibê bixwaze tu qesr û qonaxa dixwazê, tu tu zêra dixwazê, tu cewher dixwazê, çi dixwazê te dim lê Silo dibê ez tiştekî naxwazim, zetirî ez gistîrka mineta dixwazim. Tê min dê li dinyê. Wê çaxê serekê me re dibê ez nadim te gistîrkê Silo dibê bi xatirê te ez jî derim. Wê çaxê bala xwe dê wê însana ne timeh e, ne timehê malî dinê ye, ne çavê xwe tiştî de heye. Wê çaxê van dikê dibê were derdixînê gistîrkê û dibê. Vê re dibê vê gistîrka tê sira vê gistîrkê hewel nedê ji kesî re li dinyê. Lê vê gistîrkê tu çi bixwazê se li hîvarê tê mislê mislê û tê têkê bin serê xwe û tê mineta dilê xwe bixwazê û tê xewkê. Sibeda tu rabê tê sekê mineta te xwastiye hatiyê pîşa te li dinyê. Silo gistîrkê dibê û diftilê tê cem dayika xwe. Lê çi ew ê xanîgê xerab Di pisiya xwe û kûçikê xwe jî li ber qêpi ê sikînê dikevin xewê. Silo derdixînê gistîrkê, mis didê mis didê dibê ez bi hêvî me, sibe de ez rabim ez û dayika xwe û kûçika xwe û pisiya xwe va em di qesr û qonaxikê de ne, ji qesr û qonaxa pêşe mestir û li hember qesra û qonaxa pêşe li dinyê. Dema sibê Silo çavê xwe vedikê. Balê xwe didê di qesr û qonaxê de ye, xizmê cihê li ber in e, gê gul û reyhan in e. Qesr û qonaxê xweş ê pêçe rindtir ê li dinê. Wê çaxê dayik çavê xwe vedike. Divê silê min, la derdê giran te ketî te mayîna dinê bi derê ku derê. Ew çi serê me hat? Çi xweza? Te wela kî dikê me bikuje? Heva mala kê ye? Heva xelkê ciyê kê ye? Wê çaxê Silû dibê lê anê tu metirse tişt tune ye. Navê Xwedê heva gî ê min e li dinyê. Ber destê xwe ber ber Rebê alemê vegerîn bi Xwedê û mineta dilê te bikê law Silê min li dinyê. Li vê çaxê Silo sibê hêvarê arta karî şêxa tine ye bes xizmet dikê, xizmet kûçkê û pisiya xwe û dayika xwe dikê li dinyê. De were û wext û wext dikevinê Silo rojekê bi dêkê re dibê dibê anê tikê herê qîza pêtşe ji min re bixwaze. Dayik dibê dibê Silê min bi navê Xwedê em li ku derê nî yawrim û qesrê pêtşe li ku derê ye û qeçka pêtşe li ku derê ye were Daê ji vê sewdê. Silo dibê anê wellayî. Here tê bixwazê û padşah çi bixwazê lê dinyê ez ê dînim pîşê. Erê erê Arta Silo simêl parta dibirê. Ji ber wê Silo pere çêbî qesr û qona çêbî Arta çavê xwe berdê qîza pêşê li dinyê. Ji ber ê paşê de dibê divê geger Rû li ereba jî de bî nizam çi dikir. Pekê pê re here. Lê gulê ne bêtûniyê ne bêtûniyê. Lê Silû xortikî delal e, pêrişan e, nefs li cem tine ye, tiştê xwe giştikî zanê. Lê dilê xwe ji berê paşê de ketî keça pêdişe, dixwaze here keça pêdişe bibe. Dewerê wê çaxê Dayîk dikeve rê û derê derê cem pêdişe vê radibê dibê ez hatime keça te bixwazim ji kurê xwe re silû re li dinê. Lê pêdişe jî berê ji warê xwe şandine berê pirskiriyê vê qesr û qonaxa a kê ye. Gotine vê ra gotine a silwê fiqare a wê xirabê Diyarêkî bajêr da mudirê bû bes wî xezîne dîne wî çi diyê se. Wê çaxê padşe jî dibê gerek çi bi dest wî de heye gerek ez wî bistînim evî biftînim tekra herê di xanî xwe kevê wek berê. Nameşê kes ji min zengîntir û mestir bê vê bajarî li biderê. Wê çaxê. Padşe dibê bi keça xwe da zû. Bes qelengê min bi qasa zêr e, bi qasa cewher e, bi qasa filan e. Jê re didê pê hevdê tişta pir dikê û dere. Dayika Silû diftilê tê mal dibê Silê min dibê yarim bar giran e em nikarin hêlin vê barî. Dibê çi heye dibê lê hal mesele pêşe hev ji min xwest, hev ji min xwest, hev ji min xwest. Em nikarin em keç ku derê wîn werin. Silo dibê lê anê tu mexe xemê. Bîznê Xwedê tiştê pêdişe giştikî bi sibe de re hazir bê. Wemê herin bikin rihel û cihêza wemê bikin def û dîlana ez ê keça pêdişe hûnim bikim kebaniya ber malê ê xizmet te kê werê rûnê li ber lingê te li biderê. De Silo dema wê dibê dema hîvarî dîsa Wê çaxê tînê gistîrka xadîsa tînê tiştê pêdşe jê xwestî gî dibê û gistîrka xwe dikê bin serê xwe û xew dikê. Dema sibe da ra dibê bal û sênê xwe de tiştê pêdşe xwestî giştik jê re dîdinê diçê qesr û qonaxa pêdşe li dinyê. Wê çaxê de dibê def û dîlana silû dibê û silû bi keça pêdşe re dikevê bin emrê xwe. Te rojek rojan Silû ji keça pêdşe hez dike. Were keça pêdşe jî bi xayîne til kêlekê diskinê, tim dikevê binê te vê tiştî ji ku derê tînê. Rojekê ji rojan derê ji keça pêdşe re hewal dê dibê îşte vê gistîrka min cem serekê reîsê mehra hanî hatî wa çi bixwazim li dinyê ji min re tînê. Were dikevê bin destê şevê keça pêdşe çarmî ji gistîrkê dikê. Û ji sirû didizê û berê dilê xwe jî li reşkê cem bavê heye. Dibê di qesr û qonaxekê ji min re bigirê di orta avê de û ez û reşikê di derê bi tenê tê de û ez ji sirû jî xelas bim ji bavê jî xelas bim li dinyê. Di wê çaxê de xey we dibê dema sibeda silû radibê bala xwe didê ne keça pêşe heye ne gistîk heye û ne der heye li dinê. Silû dîsa diftilê pêrîşan dibê, îşê xwe xerab dibê. Yekê çi bikê çi nekê, dîsa derê şivanlixiyê ji xelkê re dikê li ber naxir û derê ne were min û kûçik û pisiyê va. Kûçik û pisiyê va bi ser hev diva dipeyivin divê vê silûyî Daxake pêrêşan bû xizmet me dikir li dinyê. Diçûyî bi dinana dişixulî nanek dida dayikê. Perçak bi xwe dixwar perçak dida min û te va li dinyê. Kanî em kê çi bikin ge em kanibin dîsa giştîrka silû jê re biftînin li dinyê. Bila heva jî heqê nan û xêyê silû di ber me de diyê ye li dinyê. Newê çaxê pisî û kûçikê dikevin rê gewdar. Zanin, pisiyê û kûçikê zanin keça pêşe çûyê ketiye orta avê. Orta avê de qesr û qonak û ê tê de ye hew reşkê malê bavê tê de. Di heva dibê bextanî dûre lê şora nêzîkê dibê dikevin êçê gemîkê êçê Sefînakê giçiyê û dikevinê wê ra derine heta diginin cem wê qesrê di orta avê de. Bala xwe didê keça pêdşe ye û reşkê malê. Wê çaxê depisi derê li ber lingê keça pêdşe digerê û kûçik jî ber lingê keça bayê digerê dibê û dibê xwedê ji me re şandî keça pêşe dibê xwedê ji me re şandî kûçik û pisîkê ji me re şandine êr vederê qemkê mişka ji me re bixwin bigirin ê ji me re akî dibên dûr dûr mala me biparêzin. Wê çaxê kûçik û pisiyê balê xwe dinê tim se dikin lê din rin se dikin keça pêşe jî gistîrka derdixînê û di hêvarê tişta dixwazê û dikê bin serê xwe li dinê. Hema silû jê re hewl dayê. Dewê çaxê hêvar dibê sedikê keça pêşe gistîrkê nakê bin bêrgê dikê devê xwe û xew dikê. Êşma zanê silû kijan rowa bê ekê biftirê werê bibê. Wê çaxê daxa gewa dikê kûçik û pisiyê bi hevdira dibê, dibê em ê çû ji dê devê vê derxînin. Pisi dibê, dibê heva karê min e li dinê. Derê êvar dibê daxa gevina dikevin xewê. Pisi derê dîvê xwe het avê dikê û tînê hetî çê bîbera dikê û derê dipîşa. Serê keça pêdşera derbas dibe û dûvê bûber di ber pozê keça pêdşera dikişînê. Niha dikişînê empişka keça pêdşe tê dikê empişikî gistîrk vê ra difirê. Gistîrk difirê pisi digînê û çamîşê dikê û dibazê cem kûçikê. Xwe ça dikê hew kûçikê va dibazin û xwe ça dikin avê. Li vi derê li vi derê li vi derê bi hevdira tên. Bi hevdira tên tên digînin orta avê. Kûçik dibê çi? Wê çaxê kûçik dibê, dibê pisiyê, dibê pir ha jê hebe ji gistîrkê. Ecelekê gemxapê gînin, vê qeyîqalika vê gemiyê gemxapê gînin, yalî avê din gem herin cem silûli dinyê. De wê çaxê herdik bi hevdira tên, digînin gemiyê û xwe dikin avê û derin digînin cem silû. Wê çaxê gistîrkê derdixîne dîdinin pîşa silû li dinyê. Hev taliya çêroka me ye seke heywan kûçik û pisiyê çû derin îşma xatirê pariyê nîn derin xa li avê dixînin gistîrkê tekra silû ra deftirînin li dinyê. Hevalê xwe bernadin, dostbîna xwe bi silûra bernadin li dinyê. Û were keça pêdşe qesr û qonax jê re hanîn, kebanliqi jê re kir li ber vê malê û dîsa jî xaynliqi bi silûra kir li dinyê. Heva dawiya çêroka me ye, heta vi derê hûn hemî bimînin xêr û xweşiyê de heta çêroka me din tê. Erê la beko erê tu jî xweş bî li dinyê û hemî zarokên me, hemî torinên me, hemî temaşevanên hêja gelê me yî Kurd giştek xweş bin li dinyê û gul çêrokê me ne, gul bê aqil nane. Ev heta xweş in li dinyê, em aqila bêjin ji gelê xwe re belkî meşê me bi serê me werê rojikê.